Gelê milatê Kurd ev çi halê hewe ye hîn çi dikîne? Ji berê hewe ji ber şeref û namîs û heysiyeta xwe hewe şer dikir, xwîn hat rijandin. Niho şeref û namîs û heysiyeta me hemî bîye malê dinyayê, pere û erd. Û niho em çi dikîne? Em ji ber malê dinyayê em ê şerî bikî fitne û fesadiyê bêxî nêvbeyna malbatên xwe de. Ev çi işqa dinyayê hinde ketî bi dilê me de, bi qelbê me de. Û hinê zilmê li birayê xwe kin û dest danin ser erdê birayên xwe û hîlal wa kin, sixtekariyê wa kin û hema yê bo xwe û zarokê xwe xwazitin. Pêxember eleyhî selatu we selam hedîskê de dibêje ew kesê bi zilmî bostik erdê birayê xwe bixwitin roja qiyametê heft tebeqayê biçe bin erdê de ew heft tebeqeyê bi stayê wî bê alandin ew malê heram ji te re nabe çi. Wêca tê wekî tê fitneyê xînêv mirovê xwe de û dostên xwe û birayên xwe de. Mixabin were ji ber mal û milkê dinyayê hevdu bikujin ya, xwîna yekdu tirijînin ya. Ew trilyon û ew mal û milk û ew erd ne namînin ji te re jî. Tê derb gel wî dî û ew ê derb gel wî di, dika herin sîleha çeka bînin û em ê wadî ber sîleha fîşeka li wadî ne ji ber çi? Ji ber axê. Ax û ax vê axê çi ji me kir ya. Vê axê çi anî serê me ya? Eyb e eyb! Ev milatê henê û welê rabi ji ber mal û milkê dinyayê xwe rezîl bikit û heq û hiqûqê birayê xwe neînin cih û zilmî û te'dayê li wan bikitin. Taybetî özellikle ez bo extiyarên me dibêjim. Ewên zigê wan denda marik reş heyî, ewên welên bêbext, fesad û kund mal û milkê dinyayê di zigê wan de û nadin çi kesê jî û heqê birayê xwe dixwin. Wellehî! Sebebê va şera û pismam bine neyarê hevdu birat bin neyarê birayê sîcê va extiyarên me yê neş çire ne. Ew extiyarê birîn ebdê dinyayê, işqa dinyayê ketî dilê wa de. Resûlê Xwedê dibêje Yehremu bnu Ademe ve yeşîbu fîhî sinanî el-hirsu alel malî wel-hirsu alel umrî dibêjitin. Wextê însan extiyar dibe di tişt nik wî û gênc dibitin, nih dibitin. Çi tişt e? Êk dibêje qarşê emrî de hirsa wî zêde dibe, navê bimire. 60 70 80 salî heye dibêje ez gênc im, welê qure ye. Ya di duwê dibêje qarşiyê malî de hirsa wî zêde dibe. Ha malê dinyayê hirsa we zêde dikit, we dike kurê xwe li din kuştin, neviyê xwe li din kuştin, biraziyê xwe li din kuştin ji ber mal û milkê dinyayê. Birayên ezîz, gerek cana em fedakariyê jî bikî. Ji ber mal û milkê dinyayê em xwe rezîl nekîne. Heger îhtiyaciya me li wî perî wî milkî nebitin, cana bila em bijî ew dika ji dev vê berde. Em ê roja qiyametê heqê xwe ji vayê henê bixwazîne bila fitne neçêbe. Bila xelk henegê xwe, tavzê xwe li me nekitin û bila em bikarî vê fedakariya henê jî bikî. Ev wiha negotib bê ziravî. Îşte tu tirsoker î û ji te nayê tu jê bistînî. Nexê bila hinek bizanin. Belgo hinek hene hewa heqê wa xwarî, ew kesê te heqê wa xwarî bi destê xwe ve ji te xweyîquwettir e. Dikare wî heqê xwe jî ji te bistînit, lê kurê camêran e, baş in, misilman in û ji bo Xwedê nayêne wî şerî, wî fitnê û wê xwînê narijînin û ji ber ku dibêjin bila mirovetî xira nebe, însanetî xira nebe, dînê me ji destê me neçit, Ji dev mal û milkê dinyayê berdin. Vêca gerek em nebî sebebê vê fitnê heta nevî çiçirgê me bibin neyarên hevdu ya. Zarokên me hemiyê bin neyarê hevdu, pismamê bin neyarê hevdu ji ber çing û malê reşê zigê hina de heyî û xwe xwe têr û tejî ne jî. Û genelê ev însanê heqê birayê xwe dixwin. Apartmanê wayê heyîn, erdê wayê heyîn, mal û milkê wayê heyî zêde ne jî. Biragiyê te hewceye heqê xwe dawet kitin tu çima nadîgin? Tu çima zilmê lê dikî tu virra dikî qe ew mal û milkê tê pê ser bikevî? Ne Xwedê te bihetigîne, ne tê rezîl bî. Han dinyayê de han axirete tê rezîl bî û roja qiyametê ew însanê te heqê wa jî xwarî yê tiliya xwe bêxin çavê hewe de. Vêca bila îro şeref û namîs û heysiyeta me nebitin du qurîş pere, mal û milkê dinyayê. Bila şeref û namîs û heysiyeta me hebe ji bo Xwedê bitin. Wextê mirov şergê biketin, dengî jî ji xwe derêxitin, bila ji ber şeref û însanî bitin, ji ber heysiyeta însanî bitin, namîs û însanî bitin. Vêca Xwedê Teala me bêxe xweyî şeref û xweyî heysiyet. Xwedê Teala va tiştên cehaletê de li nêv vî milatî de derbêxit. Ew kesê heqê birayê xwe dixwitin û dest danîn ser erdê mirovên xwe, Xwedê Teala Nehêletin ji wa re jî, Xwedê Teala wa jî isleh bikitin, Xwedê Teala me hewceyê însanê nankor nekitin. Amîn. Welhemdulillahî Rabbîl Alemîn.